Oxfam yek ji ajansên alîkariyên herî navdar e li cîhanê ku kar dike ji bo kêmkirina birçîbûnê û dabînkirina alîkariyên awarte. Lê hin îdiayên destdirêjiyên seksî gefê didin ser rêxistinê. Rêveberên Oxfamê dawa lêbûrinê kir li dor vê ziyanê û got niha vekolîn li dor 26 doseyên din dibin. So this is about aligning our people. Ev yek li dor xelkê û nirxên Oxfamê ye. Hin kesên xerab hatin rêxistina me û baweriya xelkê Brîtanya bin pê kir. Wan piştgiriya me kir, lê karibûn xwe ji pîvanên cezakirinê bidin alîkî. Ev şaşî bû û em ê vê çendê biguherin. Rêveberê Oxfamê yê Haîtî di dema îdiayan de karîbû kar bi cî bihêle berî ku vekolîn bi dawî bên. Ew her kiryareke şaş red dike. Ew birêz bû. Ew wekû kombûnekê li gel xanimekê bû li Belçîka. Niha yara min heye li vir û ez ji wê hez dikim. Çi jaştî di vê yekê de nîne. Jimarek rêxistinên din ên xêrxwaziyê niha vekolînên destdirêjiyên seksî dikin. Gelek hikûmet di nav de ji ya Haîtiyê ew bi lez pêdaçûnan dikin di pêwendiyên xwe yên li gel rêxistinên alîkariyan de. Diyar e ev demeke biryarbir e di vê kertê de, li gor karmenda berê ya alîkariyê Gemma Houldî ku niha lêkoler e di vî warî de. Çandeka kar hebû ku tê de ev tişt dihatin veşartin û qurbaniyan derfet nedibûn li dûr van destdirêjiyan biaxivin. Em behsa desthilata nebalanskirî dikin di nêvbera kesên alîkariyê didin û yê werdigirin de. Eger destdirêjî di vê navberê de bibe, ew peyameka gelekî neyênî dijî vê kertê hemî dişîne. Di sala 2017 de Oxfam 45 milyon dolar ji hikûmeta Brîtanî wergirtin û bi qasî wan jî ji Yekîtiya Ewropî. Her du alî jî di vê derbarê de niha pêdeçûnan dikin. Heta hûn her kesê peywendiyan li gel we dike neparêzin, di nav de jî yên alîkariyan werdigirin, em ê piştgiriya we ya darayî nekin. Oxfam dibêje di 10 rojên borî de 7000 xwebexş alîkariyên xwe rawestandin. Bêguman ev dê rasterast bandorê bide ser xelkê ku alîkariyan werdigirin, kesên ku di herêmê de karesat dijîn. Qurbaniyên îdiayên destdirêjiyên seksî di kerta alîkariyê de êdî dengê xwe bilind dikin û bi berfirehî xêrhatina vê yekê dibe. Lê metirsî hene ku alîkarî bên qutkirin di demekê de ku cîhan rastî jimarek krîzên mirovahî dibe.